Serokê Rûsî Vladimir Putin duh daxuyan yek bilav kir û têde zincîrek ji tedabîrên aborî yê tund li dijî Tirkiye derxistin. Wekû rawestandina geşteyên bazirganî di navbera her du welatan de. Herwiha agahdarkirina xwediyên kar yên Rûsî ku welatiyên Tirk bi kar de nedamizrînin. Herwiha dubare nerîn li ser tîketên derbasbûnê di navbera her du welatan de. û ji aliyê xwe ve Kremlina Rûsî di derbarê van tedabîran de tekez kir ku ew hewl didin ku rewşa ewlehî û welatiyên Rûsî biparêzin û serbar kir ku ji ber ku Tirkiye armanca balafira wan ya ku operasyonên asmanî yên leşkerî li Sûriyê pêkdanîn kiriye, Rûsya ew tedabîre standine. Her li ser vê mijarê û ji ber bilindbûna astê nakokiyan di navbera Rûsya û Tirkiye de cîgirê Serokwezîrê Tirkiye Numan Kurtulmuş ragihand ku xistina balafira Rûsî ne mebestdar bû û diyar kir ku eger hikûmeta Tirkiyeyê zanîba ku ew balafira Rûsî ye ewan ew balafir nedixistin. Kurtulmuş her wiha serbar kir ku gelek peywendiyên aborî di navbera Rûsya û Tirkiye de hene û dibêje rawestandina tîketên derbasbûna welatiyên her du welatan ew jî corek ji corê peywendiyên aborî ye. Her wiha diyar kir ku Rûsya hejmarek tedabîrên aborî standine lê belê ew bihêviye ku piştî demekî ew tedabîr bên guhirtin. Ji aliyekî din ve berpirsina Amerîkî nexwestin navê wan bên eşkerekirin, ragihandin ku gotina Serokê Rûsî Vladimir Putin dema ku ragihandî ku Amerîka agahdar bûye li ser plana operasyonên Rûsî yên leşkerî li Sûriyê ne rast e. Wan berpirsên Amerîkî her wiha eşkere kirin ku Rûsya tu planên operasyonên asmanî eşkere nekiribûn ji Amerîkayê re ji berî ku Tirkiya balafira wan bîne xwarê û ev daxuyaniya berpirsên Amerîkî di wî demî de tê dema ku Serokê Rûsyayê amaje kirî ku Amerîka agahdar e ji plana operasyonên asmanî yên Rûsî û dibe ku Amerîka ew plan radestî Tirkiyê kiribe. Her li ser bilindbûna astê nakokiyê di navbera Rûsya û Tirkiye de welatê Rûsyayê topxaneyên li dijî balafiran li ber ava Sûrî zêde dike. Her wiha mûşekên nû li bingeha xwe ya li Sûriyê bilav dikin bi mebesta parastina balafirên xwe yên leşkerî li ser esmanê Sûriyê. Zêd Hesen, ARK.